Silav êvar baş hevando hêvîdarê mûtev baş in selametin bira moralê we bilind be hevalê min pêşniyaz min dikin dibêjin dem ne dema rexnekirinê dem ew deme ku mirov moral bide hevûdû milletê me bila bi kêf be bawerî bi şervanê xwe bîne bawerî bi siyasetmadarê xwe bîne êdî Kurd ne ew Kurdên berê ne êdî dikarin siberoja xwe qedera xwe bi xwe tayin bikin hevano di derbarê wê civîna li Hewlêrê de dixwazim hin agahiyan bidin we niha hûn zanin Tom Barak daxuyaniya xwe li ser X'ê beyan kir Mazlûm Abdê jî beyanata wî dubare retweet kir li ser X'ê veya tabî watedar e ez tenê dixwazim ji we re bibêjim ka Mazlûm Abdî çi gotiye di derbarê civîna îro ya li Hewlêrê de bi mîvandariya Herêma Başûrê Kurdistanê Mazlûm Abdî İlham Ehmed her du bi xwe çûn tevlî bûn ez bawer dikim bo an re şandeyekê rojava jî hebû lê Tom Barak ne bi tenê bû Niha divê derê tiştek ku em dikarin ji xwe bipirsin gelo Tom Barak Amerîka di vê meselê de di meseleya diyaloga bi Rojavayê Kurdistanê û Şamê de vana çi ne? Vana çavdêrin jê re dibêjin observatör vana garantörün vana çi ne? Yan jî jê re dibêjin fasilîtatör ew jî heye yani hêsankirina meselê ji ber ku ew hevok min ji beyanata Tom Barak bi xwe girtiye yani ew bi xwe dibêje em wekî Amerîka em meselê hêsan dikin çi hêsan dikin diyaloga di navbera Rojavayê Kurdistanê û Şamê de yani tekiliya wan em hêsan dikin ne navbênkarin jî yani tiştekî ecêb e ev statûya wan pozisyona Amerîkayê di vê meselê de dibe em hinekî eşkere bikin niha ez vê tweetê ji we re bixwînim paşê mîvanê min heye Mazhar Günbat hûn dixwazin ez pêşî mîvanê xwe bigirim jor rojnameger Mazhar Günbat merheba bi xêr hatî Spas dikim Bedran saxbî ev cara yekê me tu tevlî bültena me dibî ev salekî zêdetir em vê derê YouTube çê dikin û Mazhar Günbat hevalê min ê salan e rojnameger e lêkolînerê jî nivîskar e ez ji we re bêjim bînim bîra we Mazhar Günbat yek ji wan kesan e yan jî kesên destpêkê ye ku di mehkemeyên dewleta Tirkiye de Kurdî axivî protesto kir got ez vê derê parastina xwe Kurdî dikim kîjan sal bû Mazhar Bedran sal notu çar bû lê dixwazî em basal nekin zêde bisekine ez pêşî divê temaşevanê min zanibin em bi kira de distînin ve heta vê me kî ye îro êku me re daxife êku behsa hestê netî dike êku behsa milletê me kî ye Mazhar Günbat divê ez hinekî nas bikim bidim naskirin vaya erka min e îja sal nod û çar bû rojnameger bû hat binçavkirin hat girtin lê di mehkemeyên dewleta Tirkiyeyê de digel ku astêya wî ya perwerdeya bi Tirkî pir bilind e jî dîsa jî Kurdî ez li bir agahiyekê piştrast bikim piçkek yani tiştê dibêjî rastin lê jaliyê detayê ve yani derbarê nivîsên rojnameyê de doz hatibûn vekirin salek du sal beriya ku doz çê bibe lemberî me doz hatibû vekirin ez jî weke berpirsyarê rojnamê derketin pêşberî dadgeh û dadger yani ez nehatim binçavkirin heta tamam dadger bi Kurdî axivî mecbûr me bi Kurdî baxif ew jî pir balkêşe hevan no îro hene kêfa melcî ye ji ber ku dîmenên ku ji Rojavayê Kurdistanê tên dîmenên berxwedanê serkeftina Kurdan nîşan dide ev hêz û quweta ku milletê Kurd li her çar perçê Kurdistanê nîşan da hêdî encam digire ev tiştekî baş e Mazlûm Abdî dibêje me li Herêma Kurdistana Iraqê bi balyozê Amerîkî Tom Barak re Amiral Brad Cooper re fermandariya navendî ya Amerîkayê CENTCOM re civînekê berhemdar avaker li darxist evana tweeta wî ye bi îngilîzî nivîsandiye piştgiriya dewletên Yekbûyîn Amerîka û siyaseta Serok Trump ji bo agribestê pir giring e dibe em teqdîr dikin ji bo me wat yani em giringî didin helbesta wî wekî din hewldanên ku meriv dikare pesnêwî bide pesindar ên balyoz Barak ji bo hêsankirina diyalog û danûstandina di navbera me û hikûmeta Sûriyê de ciddî ne bingehînin û pir bi nirxin yani bi qîmetin em ê bi hemû quwet û şiyanên xwe
بخیرت بخبتن دا کو انتگراسیون که راستین پک بینن و اگر بستا هی ام بپاریزن باوی کی دمدریش دبی هلبستا ما اوه آنها اف هیه لی ملتی ما مازار شتالی بورین دخوازم جبر کو از آنها ویا مجبورم بدم وکی دقیقه داوی آجانسان از Ne پاشی probleme bedran. Tu plana xwe mesela evet ez dixwazim işte bipersim yani ev observatörî çi ye garantörî çi ye dünya alem van meseleyê xwe çawa hal dike vana da mühîmin niha bêrîtan ji herêmê vê peyamê ji me re dişîne Dem baş zanî niha dîsa behsa hevpeymana wana dikin wek kesekê ku ev pêvajo gelek cara me dîtiye wan hemû jî vê dizanin ev dîsa hevpeyman û nizanim çi piranî ji bona şikestina berxwedana gel e ji ber ku li Başûr li Rojava li Ewropa li Bakurê Kurdistanê gel rabû ser piyan ji bona dîsa vê berxwedana gel bişkênin ev tiştane dane dest pêkirin yani divê gelê me qet ji vana bawer neke ji ber ku heta niha êriş berdewam in li aliyê Kobanê aliyê Hesekê êriş berdewam in û wê berdewam bikin divê em bizanin evana çetên Daişê ne ev dewleta Tirk e ku hezara cara dewleta Tirk Kurd xapandine bi hevpeymana bi tiştên cuda divê gelê me bawer neke divê gelê me yek tiştê bawer neke ji ber eger rast bûne dema ku îro rûniştin çê dibû wê şer bi sekinandine هتنها gelek hevpeyman çêbûn piştî wê qetîamê mezin çêbûn em wisa dixwînin ji bona ku berxwedana Hesekê berxwedana Kobanê û ya alîkariya giştî Kurda ew rihî yekbûyî Kurda bişkênin ev hevpeyman dane çêkirin divê em hemû divê de hişyar bin gelê me ti cara nerûnê hîn xweştir bike ji ber ku her piştî hevpeymanekê qirkirinek çê dibe piştî hevpeymana dehê adarê biryarên cuda girtin çûn bi Tirkiye re li hev kirin piştî ya Nisanê de ya ku ji bo Şêx Mexsûd wana qirkirinek çêbû roja rûniştin roja din qirkirin dane çêkirin ev hevpeymanên çend roja her ser hevdû çê dikin ew jî piştî wê kom ku jî çêbûn bila gelê Kurd vê baş bizane her hevpeyman tê wat heye qirkirinekê û divê qet rûnenên û bariya xwe van çetan hînin ev hevala me ya rojnameger Bêrîtan e ji Qamişlo ji me re radgîne aniha hevalê mazar ez gotinê ji te re dihêlim çi bû sebeb navbera me û Amerîkayê wisa xirab bû yan jî navbera me qet tune bû me bi xwe xapand mesele çi ye daw çi ye qasî ku te şopandiye ji min dipirsî an ji hevala Bêrîtan. eşte pirsim kesekî din tune aniha ez teyenê ne Belê. Çi bû? Pirseke zehmet e û cî jî bêguman. Divê em ji bîr nekin Amerîka kî ye? Yani dîroka têkiliyên Amerîkayê û ê Kurda pêncî şêst heta heftê salên dayê heta digêje dema mehebatê yani dema em wê li berçava bigirin esas ne tiştekî sürprîz e Amerîka ne cara pêşî Kurda hevalbendiya xwe ya Kurda ad pratîkê de ku fermî nake binivî de dihêle an jî kengê dilê wê dixwaze li wir dihêle Amerîka ne tenê bi Kurda re têkiliyê xwe bi milletên din re gelên din re tevgerên din re jî kêm zêde her tim wisa bûye ji xeynî İsraîlê têkiliyên Amerîkayê bi tu dewletê re jî heta mirov dikare bêje ne hetayî ye yani bêguman angajmanên Amerîkayê hene ji bo endamên NATOyê ji bo endam welatên an jî dewletên ku di nava rêxistinên wanên hevpar de cî digirin bin berê wan hinek angajman hene lê belê dîsa jî Amerîka taybetî jî di serdema Trump de serdema komargera de esas bêtir ew siyaseta regüler an jî em bêjin birêkûpêk ya Amerîkayê dikare zîkzakê bi guman çêke zîkzakê ku bibin sürprîz çêke ji ber wê yekê ji xwe di Amerîkayê yani bêguman Kurd em tev bihêrsin ji Amerîkayê ji ber ku me teva dît li pêşiya leşkerên Amerîkî şervanên Kurd ji bo ku yek leşkerekî Amerîkî ne tenê nemre birîndar nebe
gelek şervanên Kurd xwedan kuştin û ev yek awayan li ber çavê hemû cîhanê hat dîtin û şahidên vê di navan de gelek Amerîkî jî hebûn. Yani askerên Amerîkî hebûn, siyasetvanên Amerîkî hebûn, dîplomatên Amerîkî hebûn, li qadê wan bi xwe dît şahidî kirin. Yani bivê neve li wir heta têkiliyeka hissî jî çêbû. Ji ber vê yekê paşî piştî çend salên din li Kongre Amerîkayê jî dîplomatên Kurd wek İlham Ahmed û hin kesên din li wir ji aliyê senatoran ve ji aliyê komên partiyan ve hatin godarî kirin di medyayê de ne tenê di medya Amerîkî de di medya hemû cîhanê de taybetî jî ya Rojava de ev yek pir hat zanîn. Yani bu yek ji mijara ku raya giştî ya Rojava yani welatên Rojava Amerîka jî nav de taybetî û tevaiya cîhanê ve hat zanîn yani ev rewş bu meseleyeke navneteweyî ji ber vê yekê eger heta niha yani Amerika piştî 15 sala nêzî 15 sala Kurd bi tenê hişt dibin ji ber wê rewşa ku êdî ji aliyê hemû cîhanê ve aşîkar bû Amerika bi derengî dixist fakat îşaretê vê didan yani ev çend salin heta di dema pêşiya Trump de jî car cara Trump îşaretê vê dida û tabii zextên welatên din jî welatên Ereba dewleta Tirk û hin hêzên alîgirên van dewletan em nizan tabii li pişt perdê li çi pêşkešê Amerîkayê kirin ku pişûna Kurdên laîk yani Kurd ne tenê wek hêza leşkerî an jî hêzên siyasî laîkin wek civak jî mirov dikare bêje li rojhilata navîn yani piştî İsraîlê wek civak milletê herî laîk e herî tolerans e li hemberî cudahiya yani çi kirin çi firotin çi têkiliyên qirêj çêbûn li pişt perdê ku Amerika li şûna van Kurdên laîk û bi çanda xwe pir pêşketî bi pêşketî yani nêzî çanda Rojava cihadî tercih kirin. Dawiya dawî vegeriya tersî hedefa xwe yani dibe ku nav guharîne niha dibên colanî û êdî Daeş lê neticede em tev zanin ku xeta colanî û ya Daişê kêm zêde aynî ye. Di civîna îro ya li Hewlêrê de bi qasî ku tê behs kirin ez nizanim tabii li ser medya civakiyê nûçenayê piştrast kirin yani tişta ku hatiye behs kirin gelek hal elbet hatine nîqaş kirin yek ji wan ew e tevlîbûna YPG wekê sê firqeyên cuda di nava artêşa Sûriyê de cihê bigire beriya niha weke TKK'sî diviya bû cihê bigirtana yani tişta ku li ser Mazlûm Abdî hatibû fers kirin li Şamê ew bû lê ev hatiye red kirin niha dibêjin bawekî sê firqe wê tê de cihê bigire bi vîya wek parastina YPG yani YPG bi halê xwe rêxistinî weke artêş wê bimîne ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê ya din jî nûnerên Kurd û bandora wan di meqamên siyasî wezareta asta bilind de wê hebe yani di rêveberiya Şamê de Kurd wê bi tesîr bin cihê xwe bigirin ama nayzanên detayî tabii elbet piştre wê were nîqaş kirin tiştekî din ya mühim jî ev mesela petrolê deriyê Sînor her wekî din mesela dahata aborî da rêveberiya Xweser Rojavayê Kurdistanê diye em dikarin bibêjin beşdariya wan hebe beşdariya Kurdan di kontrolkirina zeviyên petrolê deriyê Sînor û her wekî din de ev jî ye sê tavîzin ku rêveberiya Xweser naxwaze bide li gorî te hê nehatiye eşkirin ama li gorî te çi dikare were nîqaş kirin ji bilî agirbestê Bejan di nava hefteyeke dawî de çend cara peymanên wisa yek alî an jî du alî hatin guftugû kirin eşkere kirin red kirin yani ji ber wê yekê ne garantîne ev peyman êdî navê peyman e hev peyman e peymanê yek alî ye
Yani tiştê ku xalên peymana diyar dikin û bi cîhanîna wan xalan dîsa farz dikin serhildanin. Yani yekîtiya Kurda ye. Em bêjin berxwedana li her derê, li kolana, di medyayê de, di her qada jiyanê de, her cî ku yani berxwedaneke herderî û herdemî. Yani hem li Kurdistanê, serî del Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê û li parçeyên dinên Kurdistanê û li Avrupayê û li Amerîkayê û li hemû cîhanê. Yani demeka wisa de Kurd gava hemû nakokiyên xwe yên biçûk detayê, yani ji nakokiyên pir mezin navbera Kurda de tune ez bawer nakim, deynin aliyekî û gava bi hev re tev bigerin, ew tevger, ew berxwedana ku herdemî û herderî dikare tesîreke mezin li peymana jî bike, li navaroka peymana jî bike û li bi cîhanîna xalên peymana jî bike. Yani ya giring ev e, yani divê Kurd, yani ez wek şaxis mesela Kurdek, ez qedera Kurda bi peymanekê ve girê nadim. Yani qedera Kurda bi li hevxwedî derketina Kurda ve girê daye. Ji ber ku ev doz ne do dest pê kiriye û sibê jî xilas nebe yani. Yani bi awayekî cuda hezar sale ev doz e û bi awa û berî ev zêdetirî 100 sale jî, belkî 105 sale jî fiîlî serhildanê Kurda hene, tevgerê Kurda hene, têkoşînên cûrbecerê Kurda hene û li her parçeyê Kurdistanê û li derveyê Kurdistanê jî. Ji ber wekî ev ne meseleyeke wisa nû ye ku bi peymaneke ji aliyê şara û em bêjin nûnerekî wextî yê Trump ve were amade kirin, qedera Kurda were diyar kirin. Qedera Kurda di destê Kurda de ye. Yani ya mühim ku Kurd negirîn, Kurd baweriya xwe bi xwe bînin û deme dirêjtir bifikirin. Bêguman aniha divê rojane jî bifikirin. Ne tenê deme dirêj, çünkü niha carna du wexte pêkhatina hinek tevgera dikare paşerojê jî diyar bike. Lê jê mühimtir, yani gava ev pêvajo derbas be, ku ê derbas be hûn ê bibînin, em ê bibînin. Yani hêza tu kesî, tu dewletê tune Kurda qir bike, nizanim çi bike, ev çîrokên Kurda tirsînin. Yani dawiya dawî carna tabii mirov naxwaze, yani carna mirov li nexşeya rojava dinêre berî 2 hefte û niha, yani mirov pê diêşe, lê di netîcê de carna bûyerên wisa an jî bêbextiyên wisa, an jî xwenîşandana rûyê rastîn îtîfaqên sexte dibin zemîn ku Kurdên pir dûrî hev jî li hev xwedî derkevin. Erê xeta netewî yeketiya netewî heqeten derket pêş divan 2 hefteyên dawî de. Ew pir tiştekî mezin bû. Cara yekem me em dibînin ji başûrê Kurdistanê bi hêzekî ew qas mezin, bi hezdariyekî ew qasa bilind û kûr xwedî li Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Hele ew meseleya jêkirina kezî hestên însanan tevra kir û jin ketin nava hereketê bi taybetî. Hîskirina wê êşê pir girîng e. Yani taybetî demên wisa de. Lê aku Kurda bi pêş bixe, bi temamî ji van belaya rizgar bike û nehêle careka din tiştên wisa dubare bibin, aqil e, aqil. Yani aqil jî ji bo neteweyeke ku têkoşînê dide yekîtî ye. Yani mesela ez wek şaxis Kurda têkoşîna Kurda ne tenê weke têkoşîna ji bo Kurda dibînim ku yani ev îspat jî bûye. Têkoşîna ji bo hemû nirxên mirovayî ye. Fantikî. Fakat tevî vê yekê jî beriya ku Kurd em bêjin biratiya gelan, xuşkitiya neteweyan, zançı, tabii ev ji aliyê ew ve ev fantaziyeka me ye. Yani ji aliyê teorîk ve
ji aliyê armancê ve armanca me tevayê çünkü em berî Kurdin em insanin yani em Kurdê xwedî hestin xwedî nirxin yani Kurdbûneka bê nirx û bê hest kirî tiştekî nayê duê manê de em nel dijî wê ne lê ji bo ew pêk were divê Kurd pêşî ji hev hez bikin yani heta ku tu ji birayê xwe hez nekî ji xwişka xwe hez nekî ji gundiyê xwe hez nekî ji Kurdên parçeyên din hez nekî ji tevî nakokiyê wê navxweyî ji wek malbatekê deva tu hez nekî li wir biratiya gelan xwişkîtiya neteweyan hinek ew dibîne lingê wê li hewa dimîne yani hinek jî esas tabii yani mirov dikare hemû cîhanê rexne bike ji ber ku heqeten neheqiyê Kurd bi zilmeke mezin re bi neheqiyeka mezin re rûbirû dimînin bêwicdaniyeke bê sînor heye li cîhanê yani erê kapitalizm lê kapitalizm jî hinek nirxê wê hebûn lê bi Trump re û bi kesên wek Trump re yani nirx mirx neman û gelek dîktatörên din jî nirx neman lê belê ev rewş ê heta hetayî dewam neke yani ji bo vê yekê jî yani Kurda pêdiviya Kurda divê sîstema bêwîjdan de herî zêde bi xwedî derketina li hev heye yani dinya jî esas ji te re bêjim Bedran yani dinya jî yani me ez xwe hêjî bawer nakim ku tu dewletên cîhanê dijminê me bin an jî dostê me bin tu dewlet ne dostê me ne ne jî dijminê me ne ji xeynî dagirkerên Kurdistanê ji xeynî dagirkerên Kurdistanê û dûvkên wan e ku ew ji ew wan ve girêdayîne tu dewleteka cîhanê ne dijmina Kurda ye lê ne dosta Kurda ye jî dinya li kesên ku li hev xwedî derdikevin li neteweyên gelên ku li hev xwedî derdikevin yani pêşî yekîtiya xwe çêdike pêş hurmetê nîşanê wan dide eger tu birayê min bê ez û te li hev nekin cîranê min hurmetê nîşanê min û te nade yani te dê hinek ez semplîfiye dikim yani ji bo neteweya jî wisa ye hemû neteweyên din partiyên dinin neteweyên din dewletê din nakokiyê wan bi hev re hene lê mijarên wanên sereke hene xetên wanên sor hene tamam zimanê wan e welatê wan e dewleta wan e ala wan e nirxên wan in nizanim adetên wan in stranên wan in û dikarim bi dahan xalên din bijimêrin ev tevî wan nakokiya jî nirxên wanên hevpar in yani nirxê Kurda jiyên neteweyên din dewletên din gelên din nekêmtirin nirxên ku dikarin xwe li ser û li bin û li dorê hevû din bigirin yani dikarin bêjim zêdetirin jî ber ku êşê Kurda zêdetirin milletekî ku êşa wî zêdetir be zêdetir dikare li nirxê xwe jî xwedî derkeve yani gava ev çê be hingê em êdî naqîrin em nabêjin ev dewlet xayîn e ev dewlet nizanim bêşeref e ev dewlet nizanim çi ye ya kapitalizm e yani kapitalizm de tu nikarî wijdanê bigerî fakat divê tu aqlê xwe bikarbînî a mesela niha ez sadî ez ne bawer dikim ez zanim Kurd heta pêwîst be li derve bin li kolana bin li her derê ji destê kê çî were gava bike ne şara hemû dewletên Ereb û dewleta Tirk jî nave Amerîka jî nikare mafê Kurda yê Rojava desteser bike ez ne tenê baweriyan vê heye ez yani bawekî ez vê zanim çünkü me dît yani nûmuneyê vê jî hene koban tenê kolanek mabû zanî çima Amerika hat desteka Kurda yani hakikaten ujdana Amerika tahammül netkir yani Güney Amerika Kurda hat yani ji bo humanizmê hat na çünkü dît Kurda li wir biryar da gotin an man an neman ha ez nabêjim bila şaş nêfam kirin ku niha divê kobanê li Qamiş û Hesekê jî işte an man an neman yani ew ne hedê min ez bêjim li wê derê rêveberê wir hene pêşengê siyaseta wir hene çi lazim e ew ê bikin Niha gelek heval dipirsin dibêjin vê provokasyona alê falan hevan no awana ji xwe re hencet çê dikin yani
وقتی که او کرک چو آلا ترکیانی خواره عسکر لی تماشات کرد دولت ترکیه شخوره دخوازه هنجد چه بکن نزانم مازار لسر وی پرووکاسیون آلی تشتک بیجی نابیجی مسئله کی نمهمه Yani براستی ji bo min nemîme yani li her derê cîhanê gava civakek em bêjin tiştekî protesto dike alê welatan dişewt alê Amerîka dişewtînin alê İsraîlê dişewtînin mesela gava li Tirkiye ala İsraîlê dişewtînin dixin bin piyê xwe yani ew jî ale an jî ala Amerîkayê an jî ala dewleta ku rayedarên Tirk jê hêrs bûne Sadan cara xisne bin piyê xwe û şewtandine û tu zanim yani heqaretê mezin eger ew heqaret be lê kirine lê ji ber vê ke bêguman provokasyona û ez nepêrame siyasetvanên Kurd ê legal jî xwe mecbûr bibînin ji bo vê îzahata bikin ya dikarin bêjin ew gelek îşê me gel neketiye yani wek partî siyaset kamaya wisa tune lê rabin îzahata bikin nizanim sanim yani di şahsê xwe de Kurda bila biborin heqê kesî tune rencîde bike yani diplomasî çi tê diplomasî bikî çima tê bêjî wela nizanim em nizanim çi protesto nizanim tê bêjî îşê me vê neketiye me alaqedar nake têkiliya me pê re tune xilas ama heqê kesî tune ser navê Kurda derkeve welê Kurda rencîde bike ez xwe yani ez nealî girim ku alek were şewtandin nizanim çi feqet divê ma ya aqlê siyasetvanê Kurd tune ma zimanê wan tune zimanê wan gava ne lazim e carna pir ew jî dibe yani basa hin kesat kim lê dikarin îzah bikin yani numuneye mi bahs kir yani siyasetvanê Kurd nikare derkeve televizyonekî bêje ya hûn alê her kesî tişewtînin çima hûn vê qiyametê radikin ji bereke provokasyona heqas ne lazim e zêde çîrovê Tiştekî din jî heye niha piştî ku ev wêneyên komkujiyê li Helebê derketin piştî ku îspat bû ku Daîş û çetên girêdayî dewleta Tirkiye pir dijwarî bê însaf êrişê Kurdan dikin yani Daîşwarî di nava Tirkiye'de hin dengên muhalif derketin dengên ku piştgirî dan Kurda derketin hatta hin kesên ku ji xwe re dibêjin ez netewperestên Tirkim jî got yani ew qasa jî bêwîjdanî nabe ya dewleta me piştgirî dide komên çeteyan ji bo qetilkirina van hemalatiyê me cîranên me yani ê xwedî însaf derketin ji bo ku van dengên muhalîf derdikevin li Tirkiye ji bo wana jî kêm bikin derxistin vê provokasyona alê bikartînin ji xwe herkes dizane ji xwe Tirk jî dizane kêfa jî ji teorî komplo re nayê lê li Tirkiye her tiştê ku medya dike siyasetvanên em bêjin dewletgir Tirkperest û İslamîst dikin hemû çarçoveya planekê de ne yani tu tiştê ku dikin û dibêjin ne tesadüf e yani derketina em bêjin yani tiştê demdirêj jî û tiştê rojane jî yani derketina Devlet Bahçelî bi xwe berî salekê yani mesela Kurdê me gelek Kurdê me saf mesela ji Devlet Bahçelî bawer kirin ya te planeke te eweke ha lemberî vê Kurd jî dikarin lîstika xwe çekin ew jî dikarin planê xwe çekin ne lazim e tu yani ji ber ku ew wisa dikin tu xebera jî bidî her şî bî ew e ji xwe gotiye ez ê te xilas kim yani fizîkî nebe ji aliyê çandî ve ji aliyê şaristanî ve ji aliyê em bêjin zimanî ve ji aliyê hişî ve ji aliyê hestî ve ez ê te yani te bêmane bikim zanî ez ê te bê şexsiyet bikim yani siyaseta maalesef devletên giştî dagirkerên Kurdistanê li ser wê ava bûye siyaseta bê şexsiyetkirinê ye yani ne tenê siyaseta dagirkirina Kurdistanê ye em bêjin şandina leşkerê xwe ona bajaraya çiya ye siyaseta wan yani sibê Kurd û Tirk an jî Kurd û Arab li hev werin jî an jî Faris yani di çarçova wê li hev hatinê de jî wê siyaseta xwe bidomînin yani dîrokê nîşan daye ku yani gelek numuneyê vê hene ji ber wê yekê yani divê Kurd her tim bîra xwe de bêlin ku bi zihniyeteke
به شخصیت کردن نتوه که را روبرونه انجی به ذهنیتین و لنبری ویه که چی لازم به دوی بکرن مثلا دبه کو جناشون و پرسا tabi دوی جناشون و چی بکن کرد yani ez nizam tabi mekanizmayên biryarê siyasî askeri diplomatik serveyekê bêguman xebatê wan hene û ew pir baştir zanin lê ez jî wek dengek ki ihtiyaca Partiyên Kurda bi her dengekî heye her dengek ji bo mirov plana dijminê xwe dijberê xwe ji holê rake divê mirov armanca wan bereva jî bike. Yani mesela em zanin Kurdistanê armanca sereket serî de ya dewleta Tirk Sûriyê jî û ya Iraqê jî asîmîlekirina Kurda ye. Ji her alîva ji aliyê zimanî ve ji aliyê çandî ve berî niha jî yani hemû van wara de asîmîlekirin. Yani mesela bifikre zimanê netewên ku hejmara wana 100,000 niha resmî tê naskirin hem jî li welatên Asyayê, welatên Afrikayê. Fakat zimanê neteweyeke dibêjim 40 milyon hin kesên dibêjin 5 milyon welhasıl yani 40 milyon bejî ne hin dike. Yani 5 milyon bejî mafê kesî tune inkar bike. Mesela yekî weka şara heta do Daişî bû rabûye dibêj yani dixwaze zimanê Kurdî perwerdeyê li wê de tehemûl nake ji holê rake ji bo ku tê çi bikî têlbendê nemînî ku welatê te çarperçê welatê te rizgar bibin. Li her derê her Kurdek înada vê de Kurdê ku Arabî zanî divê zimanê xwe peyvin. Ne şert li Rojava ille yani ji bo demekê perwerde hebe. Heta ev alozî ji li holê rabe. û teknolojiya îro dibin xizmeta Kurda de ye jî ne tenêya dewleta de ye. Kurdê bakur hê trajîktir a rewşa. Mesela tev zanin da dewleta Tirk siyaseteka nijadî ye. Fakat mesela bedran binêre ez naxwazim pasnê te bidim yani gelek tiştê te hene ez karim rexne jî bikim ji aliyê fikrî de lê li nav Kurdê bakur ji bilî te çend kes weşana bi Kurdî dikin birêk û pêk li ser YouTubeê wek rojnamevan an jî wek siyaset min nedîtiye. Belki carna işte yani ji bo xatirê Kurda yani destpêkê dibêjin merheba hevalin çawan baş in xatirê we filan ve spas dikin filan bêvan kenê xwe bi Kurda bikin. Bi sedan rojnamevanên Kurd hene yani belki bi sedan mübalağa be lê bi dahan kesên tên naskirin bi saya van saziyên Kurda bi saya me saya te saya gelek milletê me ku destek dane wan hatine naskirin niha radibin bi Tirkî weşan etkin. Tabii ez naxwazim servê mijarê bipeyvin ne mijara me. Fakat çima ez vê dibêjim yani ji bo ku tu bi ser kevî divê tu armanca dewleta ku dixwaze te her alî ve tu nebike bereva jî bikî. Eger tu zimanê weşanê bikî haya mesela tiştê demekkinî min got ev ji bo tiştê deme dirêjî ji bo tesîravê jî deme dirêjî de ê pir zêde bibe. Yani êdî ew dewlet fehm bikin ku qedexekirina zimanê Kurdî li Kurdistanê zan vî parçeyê tu feyda wê tune. Çünkü Kurd li her derî ji xwe re sîstema xwe ya rojnamevaniyê, dibistanê, çandê, meslekî bi zimanê xwe li ser înternetê jî dikarin ava bikin. Yani nifas ev jî weke dîpnotek be ha yani goya ev ne mijara me esasiye rojekê em bi dirêjî hêvî dikin piştî vê alozî em li ser bipeyvin yani min dixwast hemî hevalê me yê rojnameger heqeten weşana xwe bi Kurdî bikin bi îstikrar vê weşanê birêve bibin. Na ême me dest pê kiriye em rojê sê weşanan çê dikin ji ber acîl yani. Ez pir kêfxweş bûm îro hevalekî telefonê min kir hevalekî min ê rojnameger navî wî nedim beriyan ha me basa ji ber meseleyên îdeolojîk me dida distand xeta netewî pir ne esas bû ji bo wan. Îro telefonê me kiriye rica dike dibêje ez te dişopînim muhaqqaq dibe tu vê mesela xeta netewî pir zêdetir derbixî pêş
ملت ملت تماشید که تو هیز و قوتی بدی ملت ما و چقدر دستتی میوان لسر خطا نتیوی اگه تو در بخی پیش yani mesela از پرکی خوش بوم yani خویای درمان ما چوا کتوت تگود درمان ما پیش خستن خطا نتیویه ملت ما کومی سر هفه به ملت ما فهم کرد که جبلی ما ادی هیزه کدن تونه ما بپاریزه ویا مهمه راسته بدا اتشتeki dinci bejim mesela ve mesela zaman çarçova plana demedreci de golej bu demekini zani mesela bir fikre kustabe ki Kurdi rojnamavan siyasetvan ve hasıl zan çid beblabe kub Arabi ve Türki ve şanip ki jisbe şun ve seri sıbe şun ve bicareki bir yardım bejin em edi madem muntkazın mehlaskin em ben de anzalan sala kadın şeşmeyi namin anha jina şun ve em sozdun ha kef ana pırş Türki ratet pırş Arabi ratet karin pişli bername bhavalı khore mizam kesi din radisa bipeyvin ev nemiyme li mafi kesi tüne ev kare sinerjiye kapır mazın çeke tamam mesela nava nadim hinke sene mesela 100,000 kes want şopinin Türkiye nizanın ya bedran Türkiye zanı buna yani devlet deraki vanda dava ki ben dar zandın tane duye müjarede devlet Türk karavan dar zinazani ya tujbo Kütahya yat peyvi tujbo Amasya yat peyvi tu hitabı kurdat ki sıbı bir yara xabde beje rojavat bin destade sıbı jiber kur zamanı xo xadi dert kevin dibêjin em zimanê xwe çanda xweseriya xwe dixwazin jiyan dixwazin jiyanê li wan bikin doje ji ber wê yekê ez ajin ha şûn ve yek bernameyekê ne Tirkî çê dikim ne Arabî çê dikim İngilizî çêdike bila çêke çünkü dünya yani İngiliz ne dijminê me ne İngiliz niyetan wan tune me asimîle bikin ancak Almanî çêdike bila bike hani Almanyayê baştir beş Kurdiyayî bila kes yani ev edi bu ye mesele ki vegayî jî ha nihayî jî çünkü yek efekte kare tesîrê li dehazaran kesab ke tamam ya mazhar tiştî ku hevalê me nizanin hene ya ji min re astengî derdixin di ser de weşanê xwe bi Tirkî bi rêva dibin ez rabûme nava salekî de yani em gîştîne asteyekî pir bilind ez spas dikim ji hevalê me re rojê sê cere weşanê dikim her weşanekî 30-40 insan temaşe dikin cana 5-6 her weşanekî veya rojane em xîtabê 250 insanê dikim rojane veya asteyekî pir bilind e heta niha hincet bahaneya van hevalê me ew bû ya bername wextê ku em Kurdî çê dikin nayê temaşe kirin Tirkî zêdetir tê temaşe kirin me bi vê weşanê bi alîkariya hevalê xwe me ev derê wan vala derxist tiştekî wisa tune ye milletê me ji Kurdî hez dike weşanên Kurdî hez dike û vaye îspata wî li me temaşe dikin û anha Rojavayê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê zanî mazar televizyonê me divê mesela Helebê de televizyonê me ê Kurdî weşanê dikin heqeten hefteya pêşî di sinifê de man xwe îspat nekirin weşanê taybet çê nekirin vê derê tenê me hewlda em dengê şervanê xwe dengê milletê xwe bigînin tamamên netewam e neyse beden bawer dikim ha ne lazım em raxne bikin lê ew yani ew mesela ziman ji bo ku ez bawer dikim efekte wê ya nihayî jî hebe yani mesela bifikre ku evê niha bi zimanên din dikin sibê kesê ku yînê wan bûne lo bi dazaran kes wan godarî dikin bêje alala çünkü gelê me wan wek pêşeng dibîne دوی معنی دست بجم نخوا یعنی کماسیه متوا هنه کماسیه تجیانه یعنی او جدایه تشتی لی اف تشتی بنگاین جبر کو کرد جبو و شرط کن کرد جبو و خود دن کشتن کرد جبو و مالا خو میرات کن یعنی او هری داوی از ویج بجم از دجم کو کرد لبر کامera ya ورده خو بگرینن نظام چه قربان نشان بدن دنیاش قهرمان است که yani دبی تو بیجی از اب قوت عقب سر کبن صبح نبه هفته کادن شش میدن سال کادن خود گناه کردن دیپلماسی ده تقیمت آویتونه مثلا بالآفریقای آنها تشتی کتی سری ملتان لوی داری نه
ji Somalî bigire nizanim heta ku derê li Yemenê bi milyonan însan digirîn xema kesekî nine tu rast dibêjî. Ancak li hengiya me ancak dikare me azad bike. Mazar tiştekî din heye te behsa meseleyên Kurdî vir de wê de rojnamegeriyê kir tiştekî hat bîra me ez bibêjim dilê me de maye. Ya hin hevalê me derdikevin ser televizyonan sırf ayar didin insanan. Wilo biaxivin, wisa neaxivin. Ewsa biaxivin, wisa biaxivin. Mesela yek ji tiştê ku min aciz dike ev e. Ya mesele heye li holê. Bûyer heye, komkujî heye. Ya hûn çima bûyeran lêkolî nakin? Hûn çima meseleyê analîz nakin? Tekiliyê me ê bi navnetewî re, rewşa şervanê me, milletê me serhildan. Hûn çima behsa vana nakin? Hûn radibin bi hev ketine bila wisa biaxive, viya bila wisa şîrove bike. Ya ez çima mîne te şîrove bikim? Çima? Ya navekî min heye, keseyetiyekî min heye, mîvanê min xwedî şexsiyetin, kanalekî me heye, xwedî siyasetekî ye. Ez çim mecburiyeta min heye ez mîna te weşanê bikim. Mesela viya ji min re îzah ke ya. Tu derdekî min ê ku ez mîna te weşanê bikim tu ne ye? Mîna xwe weşanê dikim. Mîna xeta xwe. Xeta me xeta netewî ye. Ez hêvî dikim paşî yani piştî vê bela û ew ê îşallah em ê bi ser kevin, giştî bi ser kevin. Em niha demdema yekîtiyê ye, demdema em bêjin li hev borînê ye, demdema hevgirtinê ye, divê em niha moralê bidine hev. Yani divê Kurd ji bîr nekin jiyan têkoşîne. Yani ne şart e ile sibê tu bi ser bikevî, an jî dûst bi ser kevî. Ya mihim berdewamiya têkoşînê, berdewamiya têkoşîna birûmet. Yani ne tenê Kurd bûne jî yani ew têkoşîna yani em bêjin nijadperestiya netewên din divê berê me nede nijadperestiyê jî. Fam dikî? Ji ber ku dîrok yani hefteyekê diyar nabin. Yani dîrok mihîm e. Ji bo Kurda dîrok mihîm e. û tu xwe hêrsî bikî, feyda wê jî tune ti ser de. Feyda wê tune. Yani divê em carna li xwe binêrin, em wekî din çawa, tam em mafdarin, tiştê diyar ev e, em mafdarin. Kurd bi giştî mafdarin. Yani ji aliyê siyasî ve mafdarin, ji aliyê em bêjin welatî ve mafdarin, di her warê hukukî ve mafdarin. Tiştê yani daxwazê wan daxwazê mafdarin. Lê gava tam gorî dilê wan nemeşiya divê bêjin gelo em dikarim awayekî din. Em teknîkeka din dikarim bicarbînin, metodeka din dikarim bicarbînin. Yani kes nayê me xilas nake, divê em xwe de bînin. Mesela ez diyana xwe de neserkeftî bin bedran. Bawer bike dibe ku faktorê derve hebin, lê yekemîn faktor ez im. Divê ez xwe bifikirim. Min çi nekir? An jî min çi şaş kir? Mantıkî. Yani duê manê de gava ez xwe rast dikim tê jî hirêzê ji min re bigirî, tê jî em bêjin yani hinek jî têkoşîniya neteweya jî wisa ye, ya çînî jî wisa ye, ya her warê wisa ye. Yani eger niyeta mirov heqeten çêkirin ve divê bûyerên rojane tamam niha rojê trajîk hene, ber trajîk em bêjin. Fakat ev dîsa jî nayê manî ku divê em xwe berdin. Ya mihîm berdewamkirina wê têkoşînê ye li her derî, li hemû kolana, li her warê dîplomasiyê de, li her warê medyayê de. Tu zanim yani esnafên Kurd, doktorên Kurd, nizanim mesela niha teknolojiyê Kurd qas baş bikartîne. Nizanim mesela pir xweş e hemû Kurd derdikevin kolana. Fakat ev nebese. Yani ew diyarker ji sedî heştê belkî ew be. Lê mesela hemû doktorê Kurd divê li ser ew ê li ser internetê tevnek çêkin. Doktorê Kurdê û dostê wan ji Amerîka, Latîn bigire heta Afrikayê. Mühendisên Kurd, mamosteyên Kurd, her warê meslekî divê ewa çêkin. Yani ji vê teknolojî istifade bikin. Carna ev teknolojî dikare hema qasî kolana tesîrê bike. Lê divê kolan jî hebe. Di paralelê hev debin. Ji bo ku ew keda te kolana vala neçe. Dibe ku em bêjin her tiştê tu çêdikî divê bernameyê de aliyê herkesî ve neyê godarî kirin. Lê em bêjin eger farmasyen yani dermanfroşên Kurd tevneka wan hebe haya hemû dermanfroşên Kurd û dostê wan ji vê rewşê hebe ew jî çarçova imkanê xwe de tiştekî bikin. Belkî dermana pişteyne kobanî.
belki yani anji Kamışlı'yı, anji yani her meslek esnafın kurduğu çerçevede karın disa tiştek çi lazım jibovete koşini. Yani jberve ki gavadım go akıl divimrov yek hesper mihime romantizm jibo şoreşe jibo serhildane jibo ambejin govenda ambejin serxabune xeseri ve hasib pur mihime le be akıl çenabet ve akılş divim aklı xob karbinin. دو نوچه هنه دخوازم پیشکش بکم مظهر یک مازوم عبدی و امانویل ماکرون سروکومار فرانسای به هفر آخفینه از همه ویا بدم فرماندار گشتی هزین سوریه دموکراتیک قصد مازوم عبدی را گهاند که سروکومار فرانسای امانویل ماکرون برای تلفن پیشگیری خواه یا جبو حول آگربست و دیالوگی آنی زمان مازوم عبدی لسر حسابی خواهی تو راجواکی ایکسی افدا خویانی پاروکریه آگاهی وسانه دبی امانویل ماکرون به تلفن المگریا اف جستی کنه ماکرون به تلفن بعدا گوتنا خوش بیر نکش کرم خانو چاق و تبیشی نه گوادم به حواله کی پاریسه را تو جناست کی اولا من یوسف روزنامه وانه بجی مخبر ده گو همو پاریس کرد پاریسه و باجار اندنین فرانسای وصل سرپیانه کو فرانسای لهر کولان پلیسی خوب جی کرنه لی زیده بجی کرنه پلیس جاندارمان اجبو کو کس در نه کولانه یعنی سیستم اولکاری یا فرانسای ختمیه نه باور بکه اگر کرد لوی در نکتانا سیستم وانا اولکاری نختماندانا او تشتکی خراب جی نکرنه یعنی جامع کسی نشکاندنه مریشک کسی ندونه دنیا تونه مافی خوی اوی بکارانه لو مافی خوی حقوقی و کولانی و آزادیه و اگر ماکرون به مازوم عبدی را نپیوه یعنی پیوی بجی دوی او دوام بکن باوریام چونکی نیت آنه هنک نرم بکن وی روشی لی توازم بجم اگر او چالاکی چه نبونا ماکرون تلفن مازوم عبدی نکره ماکرون tamam ne dijimne kurdaya li ne doste kurdaya jî divê em jî bir nekin lê wisa jiyan maalesef wisa ez behsa giringiya çalakiya dikim yek milletê me gihîştê wê qenaetê yek ji tiştên ku bû sebebê destpêka vî şerî ev civîna li bêyomiya li Parîsê ye civînek li Parîsê çêbû yani hesabı ne bide ama ne naha belki paşi hesabı بناوبنکاریه فرانسه تمام تو اوا حال کد مثلا نه تو از الویدری از نوشا پیشکش دکم مظهر تلفن خود خ شارژی باور دکم طبعا از وین چه جوره پیشکش دکم آنها یا مهمه و امانوئل ماکرون سرکومار فرانسه کوپر هات سوجبار کرن د مازووانیا و جوینا اسرائیل و هتشه یا سوریه آنها درکتیه تلفن مازوم عبدید که جستکی پر باشه دبی مرو قیمت بدنه دبی مرو دوست خواندانه که و هجمارا دوست خو زیده بکه هجمارا دشمنی خو کم بکه ایجاب نه که مرو هر کسی وکه دشمنی اعلام بکه راسته ببورن دبی جه ماکرون پشکریا خو یجبو هولن ما آلین کجبو آگربسته وگرا لسر ریا دیالوگی دانستاندن لسوریه دبی اوی بخبتن yani xebatê xwe niyeta xwe beyan kiriye da ku bigêjin çareseriyeke mayînde ya ku xizmeta berjewendiya giştî ya tevayî herêmê dike em jî hêvî dikin ku Macron bikeve dewrê qet nebe niyeta Fransa ji bo Kurdan baştir e viyam tim dibêjin da xeftinê de behsa bi cîhanîna peymanên berê jî kiriye yên di navbera me û hikûmeta Sûriyeyê pêwîstiya parastina mafê pêkhatiyan hatiye kirin çi dibe bila bibe mafê Kurdan dibe bibe garanti yani destura bingehîn ya Sûriye'de vaya mühim et işte ku Macron dibêje ya din jî madem me wisa dest pê kiriye anha rewşa dawî ya li Qamişlo hevala me Brîtan İrland tê bîra we yani şeva ewil hê kes ran nebû bû serpiya telefonê me kir got rewş pir acîl e dibe însanê me rabin serpiya bila deriyê nisêbînê bişkînin bikeve hundir anha li ser me komkujî heye bangekî pir lezgîn û acîl kir min weke me vîdeoyekî 20 deqe weşandiye ana hevala me li Qamişloyê rewşa dawî ji me re dibêje
ترس و فکر خو یاش بروان پیمانان تینه زمان اف پیمان چوا دکارم me bixapînin ev peyman çawa çêbûne ji bo ku serhildana milletê me kêm bike hêza wî daxîne همو گلمه یکون هر سر پیانه دوی یک ثانیه چالکی خواه آستوان نکن تام زدوی بلند بکن اگر هر پیمانک جی هبه برخوادانا گل وی بهیلکو دست کردا خورد ببه نهاد ویم دست بکش وی هر پیمانش خواه قد باور نکن شبرکو و قوادن مگوتی مگلک تجربه دیتنه نهال هر من حسکه الگندوار حسکه شر گرانه به سلاح گرانه رشی حواله مدکن نهال لکوبانه دورپیچ هیا زاتن آف الکتریک و اینترنت خود دکن جبونا کو کمکوژی بیک بینن لدرورا کوبانه دوی برفی دکونها لکوبانه برف جهاتیه ایرشیم پر هشت و پر دجوار بردام دکن لایروش خواب بلکی و آگاهی جی بهیست به لدرور کوبانه مالباتا کرد بگشتی قتل کرنه کوجده و باف و زاروکا پیکته تباهی قرد کرنه دوی اف جبو ما به درس اف چاکو مگو کمپل کناف نتویه نها جبونا استا برخدانا گل کل هر دره در کتنش بو وی استی بشکنن نها وان ما مجول دکن دوی گل کرد همو باش بزانه پیواجویا 2015 کو دبن ناوی یعنی پیواجویا اشتیه ده بو کو کرد نیت خوین باش بکارانین نیت اون باش بو براستیج اشتیه باور کرن وگریا چه وگریا قرکرنا باکور و حتی نها باکور هینا باندورین و قرکرنه دجی 2025 یعنی پشتی 10 ساله دیسا کو پیواجو دارین دست بکرن یتیم کردایم باش دیسا سویستمال بکن و وجاره چه بو قرکرنا روجاوا چه بو هر کو اوانا پینگا و کدا ویژن قاشوب آشتیو مذاکره نزانم چه دبا قرکرن مغا دیگره دوی ام وصیت قاضی محمد جبیر نکن کود به دشمنی و دما هنگیف بدوا بزانه جهر تیدایه دوی گلی کرد همو باش بزانه چقا مذاکره لفر هبنجی راستی جی اگر بخوازن مذاکره بکن جی برخدانه ویه نها برخدانه و چقا دوی نها برخدانه و هی بهستر با جبر کو بگ اگر ماسه براستی بداین جی کو ام خواب باور ناکن بداین جی دوی هون دست خورتا کردان خورت بکن جبو ناوی دوی گلیمه هموش یار با یک تشتی باور نکن جوانا دبیزی مذاکره ہے آنها بیدا شر هیا حسا که چتین داعش در دخم ذاتن و بر عراقی ببین و پشتی ویل هم بر گلی عراقی بکار بینن باشوری کردستانی ده خطریه ده باکوری کردستانی ده خطریه ده روشلات کردستانیش بروان چتیان ده خطریه ده اب نتنی روژاوایه همو پارچه کردستان گل عراق جی دبن تهلیکه کرنه دیا دوی گل من گوری ویت هفگره و جوان مذاکره این وان انسانی که هر روز داره و کلمه دکن باور نکن هوان آنها گلک سپاس جبو هوالا بریتان ایرلان آنها و دیمن کل سر اکران دبینن اف دیمن پر هجانه جهر چار آلی کردستانه کچو خورد کتنه ری هاتنه روژاوای کردستانه جبو پشکریا روژاوای کردستانه به هر آوایی جه چیکرنا خوارنه بگره جه پاغجی بگره حتی شروانیه چه وظیفه بکه و سروان گنجان وانات ایننجی قسمه کیوان جه حلب چی هاتنه قسمه کیوان جه کرکوکی تن قسمه کیوان جه روژلات کردستانه دوهوک زاخو آکره جه باکور کردستان درباسی باشور بونه یان جه نسی بینه به هزاران گنج هاتن آنها لقامیشلو حسکی به هزاران گنج هنه آماده نه جه هر جوره فدکاریه ره یعنی ام ویدری ام بیان دکم از لسر ناوی خواه بیان دکم از بوارامه حتی داوی پشکری دیدم و حتی داوی چید که بسر ملیمه و داره برای راگاندنید به برای جداد به ام لجم وجهی دیگرن و ملت ما اون بونه هیوی جبو ملت ما هواندو از باورد کم مظهر چو آکیوی خلاص بو تشنا بشخوا برنامجی بداوی بو
ez gelek spas dikim ji bo hebûna we hûn dibînin çavê milletê me li ser me ye hemî bi xêr ew ye hemî bi xêr ew ye hevan gelek spas dikim ji bo alîkariya we karvan rojhilat her hebî mala te ava wekî din Şahîn mala te ava her hebî gelek spas dikim ji bo alîkariya we eger di peyamê we de tiştek ku bikaribe rojevê biguherîne tune be ka peyamê we çi dikare biguherîne hevan na niha ev meseleya li Sûriyê çawa bû ya pîrsûsê ez zanim wê derê şer û pevçûnê pir dijwar hebû dewleta Tirkiye hêzên dewleta Tirkiye êriş kir ser girsiya gelo li wê derê têl qetiyan millet derbas bû nebû ez dibêjim qey hinekî zehmet bû dewleta Tirkiye xwedî tedbîr bû bi sedan genç anha li Sêmalka li ser sînor sekirîne veya derbas bûn nebûn mühîm e hevan na dibe merû pêşî li wan veke ev jî melayên Kurdin وتنتان و سەلامەتیتان لە بەردەرگای حەزرەتی حەق دڵنیاین کە خوێنی پاکی شەهیدان هەرگیز بە فیڕۆ ناچێت سەرکەوتن کۆتایی هەر بۆ نەتەوەی کوردە سەرکەوتن کۆتایی هەر بۆ نەتەوەی کوردی خۆراگر و شکۆمەندە ڕیسوایی و شکستی بۆستەمکارانە ئەلا ئینە نەسر اللهی قەریب زانایانی ئاینی تەسەوف دەربەندی خان 22/1/2026 شێوازێک دەتوانن ببنە پشتیوان و هاوکار بۆ ئەم داستانە مێژووی ڕۆژئاوای کوردستان تۆمار دەکات نزامان بۆ سەرکەوتنتان و سەلامەتیتان لە بەردەرگای حەزرەتی حەق دڵنیاین کە خوێنی پاکی شەهیدان هەرگیز بە فیڕۆ ناچێت سەرکەوتن کۆتایی هەر بۆ نەتەوەی کوردە سەرکەوتن کۆتایی هەر بۆ نەتەوەی کوردی خۆراگر و شکۆمەندە ڕیسوایی و شکستی بۆستەمکارانە ئەلا ئینە نەسر اللهی pir baş e ji her beşên Kurdistanê ji her pîşeyî ji her xebatî ji her tebaqayî însan piştgirî din Rojavayê Kurdistanê hevan ez xatir ji we bixwazim ez zanim li aliyê Tirkiyeyê hem tevlihevî hene gelek hatta pir tevlihevî hene heval botî mala te ava ji kerema xwe re çi peyman çê dibin bila çê bibin Mazlûm Abdî biçe Şamê jî bibe Serokvezîr jî bibe Serokkomar jî em çalakî xwe bidomînin heta armanca nihayî armanca nihayî hûn zanin çi ye baş e azadiya mutlaq ya milletê Kurd tu kesekî nikare bindestî li ser milletê Kurd ferz bike tu kesekî nikare îdia bike ku heqê milletê Kurd ji yê Ereban ji Tirkan kêmtir e tu heqê kesekî tune ye heta ku heqê me li rojhilata navîn bigê ji asta milletên din Fars, Tirk û cihû yan jî Ereb dibe em serhildana xwe bidomînin me fehm kir ku hêz û quwet ji bo bi destxistina mafê Kurdan tenê di destê Kurdan de ye ji tu deverekî din kesekî Kurdistanê li ser tepsiya zêrên nayne Kurdistanê teslîmê me nake me ev fehm kir erê me fehm kir ku milletê Tirk biratiya bi Kurdan re red dikin em nikarin bi zorê xwe bikin bela serserê Tirka jî em nikarin xwe bikin bela serserê Ereba jî tiştekî wisa jî tune ye ê me hemî tişt fehm kiriye ji vir û pêve dermanê me emin xeta netewî azadî serxwebûna Kurdistanê ye vê gavê heta serxwebûna Kurdistanê gelek rên cuda hene em ê tê re derbas bibin xweserî dibe federasyon dibe jiyana wekhev dibe heta em çûn serxwebûnê rê li pêşiya me fireh heye xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevan